Bi navê Xwedê ez jî di nobeya xwe de xêrhatina hemû mêwan, helbestvan û mamosteyên hêja dikim û spasê dikim ku ev dem danaye xizmeta min de. Ez Valî Bedelpûr ji dayikbûyî sala 1366 li bajaroka Nûşîşerê me û elaqeya min li ser helbestên klasîk e û sey dikim helbestên erûzî bibêjim ser mijarên cur bi cur bo xwezayê mijarên civakî û zêde helbestên evîndariyê dibêjim. Îcaze mamosteyan dixwazim eger bibe ez du helbestan bixwînim. Helbesta pêşî bi navê Berdeme Vandaye îşev. Çaw li min nûraye îşew, Berdeme Vandaye îşew. Şev ji dîdara te xanim, şêt û pir şeydaye îşew. Gul diket şerm û fediyan, ber meha dêm û biriyan. Gul diket şerm û fediyan, ber meha dêm û biriyan. Çilmisî vek rengzeriyan, pûşekî berbaye îşew. Nagerim pervane êdî, dor şemalê vek şevên dî. Ibretek ew renge kê dî, ber te şem helyaye îşew. Naye dengê şurşura çem, naye dengê şurşura çem, ser bi çem şînî û matem. Ber te jê ra nameşî dem, cî de rawestaye îşew. Pênivîsa min diqîre, destî da rûpel esîr e, nanivîsît pend û şîr e, jê hibir çikiyaye îşev. Sor şirîn û nazenînê, kuşt cizîrî pê evînê, jehmedî nedikir yeqînê, lê li min peyda ye îşev. Nazenîna pir delalî. Rindika sûmet bi xalî, roniya çavên te walî, pir serî sewda ye îşew. Helbesta dî ez dixwînim helbesta mizgîna biharê ye. Serxwazira berza biharê ez lê bixwînim lêborîn ez mamosan dixwazim. Dilo mizgîn bihar hatiye rê da, Zivistan ço û barê xwe girê da. Binevş û sorgul û alal û beybûn, Dixemlînin newal û deşt li pê da. Bi dengê qumriyan behr û der û deşt, Hemî pir bûn nema dî kes xewê da. Diket qeb qeb kewa çîn çîn li zozan, Hemû teyr û tewal keyf û gerê da. Çivînga kewder û kotran çi xweş tê, Li nav bax û bihişta wê dinê da. Li benda sorgulan bilbil bi coş in, Hemû sewda ser in eşqa gulê da. Çem û rûbar tejî û pir ji aw in, Ji eşqa werdek û qazên refê da. Dibarît gav dem baran li mêrgan, Dixemlît keskesor pişta girê da. Newaya nûbiharê tê li her der, Emir derbaz nekî êdî xemê da. Ji nû jîn daye gerdûnê xwedawend, Nekî mehrûm bimînî bexşişê da. Hemû ser xatira hubba te dane, Mifahê verkirî sufra Xwedê da. Bi coş û hêz bikî reqs û semayê, Ne wek valî ku ma benda mehê da. Gelek spas.